Di heyama du mehên derbasbûyî de 2100 zarok li bajarê Hesekê serdana Nexweşxaneya Niştimanî ya bajêr kirine, tûşî zikçûnê bûne. Pizîşk dibêjin ji ber vexwarina ava sîtêran û ava bîrên tehl yan şor. Her çende niha ava wêstgeha Elok hatiye berdan, lê pirsgirêka vî bajarî bi avê re nehatiye çareserkirin û nayê zanîn wê kengî careke din çekdarên ser bi Tirkiyê ve avê li ser vî bajarî qut bikin. Ev keçika biçûk ya heftsalî navê wê wek avê, jiyan e. Ava paqij bi destê wê neket, neçarî vexwarina aveke nepaqij bû û ji ber wê nexweş ket. Bavê Jiyan bêdeng nema, li Dadgeha Ewropî doz li dijî Tirkiyê vekir û doza wî hat qebûlkirin ku li wê dadgehê 92% wê dosyan nayên wergirtin. Lê ya wî nehat redkirin. Ez kêm kurikam. Te derman bir? He. Çi û çi? Şera û dersî. Me tewasil me bi Frensa re kir, bi Parîs re, bi mamoste Sêvê Îzûlî ji xwe muhamî ye û qatil li Parîsê dimîne. Me xwest dawa me têxe di mehakimê Ewropî de dawê li Tirkiye bike ji ber ew sebebê ku av hat qutkirin li ser me, ava ginayê xwarin em mecbûr dibûn carê em bikirin. Ji Saharîca ji kesê evê difiroşin, em jî nizanin ew mesderê avê hatina wê ji ku yî. Ji bo wê jî dawa me hatî qebûlkirin lê wek ji me re gotine, me bi hevdu re yanî cewaba min dane. Dawa me li Mehkema Ewropî hatî qebûlkirin, lîkolînê tê meselê dikin. Niha em jî li bende icraatê wan bê çi lazim bin em karin bi wan re alîkar bin. Ne tenê malbata Jiyan, milyonek û 200,000 kes li her du bajarên Til Temir û Hesekê avek vexwarin ku bi kêrî vexwarinê nayê. Beşê hewarçûnê li nexweşxaneya Hesekê heya niha jî pêşwaziyê li wan zarokan dike yên ku ji ber avê êşiyane. Erada wê ewelen mixes hebû, bi gelek ar çêdibû, îltîhab madê û em'a pêr çêdibû, zikêş di mistemir bû, binka gelkî çêdibû. Sê du rojan, sê rojan geleka van berdewam dikir şixulê iswaekê. Gelekî me li vê derê gelekî ji wan me sîrom dieliqandin. Piştî av hat bi heftakî şixulê çar pêr rojan Ededê îshalata li cem vê di îshafê di qismê acil de kêm bû. Me melahizan ino ev ev nexweşî û ev zikêş giş netîca qutkirina avê bû. Piştî kontrolkirina Tirkiye û çekdarên ser bi wê ve serê kaniyê re ku ji wir ava deverê peyda dibe, neh caran kar li wêstgeha Elok rawestand û xelk bê av hişt. Tevî navbînkariya Rûsya jî lê çareserkirina vê pirsgirêkê girêdayî rêkeftineke siyasî dimîne ku heya niha nehatiye encamdan. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Hesekê.